جي برخود ما جامع ما فناس جميل ابراهيم جولاتي المانيا داكو ام بهتر جروي يا سايبه في دوسي شروفا بكن ما مستا جميل دنباش بريا حمود تشتكي یاساین کو دەما داعش تێنە گرتن یاساین ناودەوڵەتی هەرێمی چ جۆرە یاسانە چ جۆرە یاسا لە هەمبەروان تێنە بجیکردن گەلۆ ژمافێ دەوڵەتێکەیەک و یاسایەکێ دەرخی چەکدارن داعشی سەربەست بەردێ ئێڤاراوەژی باش من دێوا و بینەر و بیسەرێوەژی باش گەلەک سپاس بەڕاستی ئەز پێشێ دەخوازم سپاسیاوە بکەم سەروان مژارێ گرنگ هۆندشوپینن لە ڕۆژەڤای کوردستانê دەستێ و خۆش بن لە جیهانê هەمووی هاتی ناسکردن ji aliyê hemû dewletê biçûk û mezin ku rêxistina Daeş rêxistinek terorîst e û li gor wê dema got endamê Daeşê tên girtin bi gunehên terorîstî tên girtin. Yani ev guneh jî ev tawan jî tawanên giran in, tawanên sizaya wan jî giran in û mafê kesî tune vê ev rengê Daeş li ser hatî spandin terorîst rêxistinek terorîst mafê kesî tune vê rengî vê sîfetî ser hilînin û wan serbest berde. باشە مامۆستا جەمیل نەهال vê derê dema ku biryar derdkeve biryariya pêdê û rojname Brîtanî The Guardian yanî ev belgeha belav kiriye her kesek $8,000 Daeşî ku serbest were berdan kesûkarî wî $8,000 bidine rêveberiya pêdê kurêwa biryara dadgehê were serbest berdan yani ji ro yasayî ve çi şiroveş were têkirin li hember pereyan were serbest berdan Kelko ev yani yasaya got revaya Kurdistanê derxistî yasaya taybet bi wan e yani ew karin her cûra yasa derxin û bihtirê yasaya wan jî ne li gor yani bingehê û esasê yasayê navdewletî ya êdewletan e li gor kêfa xwe derdixin û li gor zanebûna xwe derdixin û zanebûna wa yasayî jî gelekî hindik e yani yasanasê wan ê yani zana û jîr kêmin û ew jî naxwazin li gor bingehên yasayî navdewletî yasayê xwe derxin li gor berjewendiyê xwe derdixin lê li bir pirsek heye çima îro endamê Daeş tên berdan destê wan dixwîne helkê diheyê ya tune ew tiştekî din e wekî ku endamê Daeşê bi tawana terorê hatî girtin di vî wextî de ev biryar tên stendin ev yasaya derdikevin gi Daeş li herêmê Kurdî îro çend rol li başûrê Kurdistanê êrişên terorîstî de jî pêşmerge têk dîne û li vû tevgera wan li Rojava jî ne hindik e yanî û heya li ew herêmên hundirê Sûriye jî li vû tevgera wan hîn heye û Daeş bi dawî nehatî Daeş belkî eger berî demekê piskîlawaz bû ana dîsa xwe ji nû rêxistinek nûh didixwe û dîsa hêzê xwe di ser hev û êrişê xwe dîsa dest pê dike ev pirs bi rastî pirsek giring e çima îro ev qas hejmar nehdû kes ya kes ya ev qas hejmar tên berdan bêguman em bixwazin nexwazin ev berdana wan dibe hêzek ji bo xurtkirina Daeş li herêmê çi li Rojava çi li başûr çi li derên din باشە مامۆستا جەمیل ئەم کارن بێژن و سەربەست بەردانە داعشان لە هەمبەر پەریان بخوا تاوانە یعنی کارێ سەربەست بەردانی ناکەوێ چارچۆڤایەک و بخۆشی تاوانێکتی ئەنجامدان ئەگەر ئەم li gor yasayê lê binêre yani girtiyê bi guneh û tawanên terorîst û terorê kes nikare wan efû bike yani biderxîne bibexşîne yani wan bi efûkê derxe çi hember pera be çi bê pere
يعني پەرە تشتێکی دنە پەرە خەڵکێ دەستینە گەر تشتێک خەتەراوان ینی خەتەراوان لەسەر خەڵکێ لەسەر هەرێمێ تنە بێ هەرا دەستینە بەرا بستنێ لێ ئەم دەبێژن داعش وەک ڕێخستنە تەرۆریست یەکی تەنێژی بەردە گونەهەکی مەزنە بن پێکردنا یاسایە ناودەولەتی و خۆجیهیژی يعني لەگۆر یاسای خۆجیهیژی بن پێکردن تێ هەژمارتن نابێ لەگۆر کێفاخوا یاسایە دەرخن و خەڵکێ ترسناک خەتەر زندانە دەرخینن و وان بشینن نابڕێزێ ڕێخستنێک تەرۆریست وەک داعشە دیساش بۆ تاوانên mezin dijberî xelkê me û welatiyê me pêk bînin. باشە مامۆستا جەمیل داوین پرسیار هەتاکو یەک ji xûnê were em bêjin bê tomet bêguneh pêwîst e çi wêrêkirin çi belgewrine pêşkêşkirin ha qesedê dema ku serbest berdê bêje ev kesê ha distê wa rijandina xwîna Kurdan tenîne dema ku tawanek tê encamdan pêwîst e çi belgewrine pêşkêşkirin heta ku bêje ev kesê ha bêguneh ji xûnê Daeş niha li gorî çi belgeyan bêguneh bûye ji rijandina xwîna Kurdan wê ku ji zindanên qesedê têne serbest berdan Ew awakî bingehî gava em bêjin ev kesana destê wan bi xwîna xelkê ditine divê dadgehek mehkemat baş lêkolînê bike û belgehê ê rastteqîne di nav destê wê hebe rast filan û filan û filan ev kesana destê wan di xwîna xelkê tine yan jî bike yanî divê pêşî bê xuyakirin li gor lêkolînan evana ne endamê Daeş bûn yanî yek bibe endamê Daeş nemerc ne şert bi destê wî di kuştinekê de hebe ya di xwînê de hebe wextê pişta wextê endamekî Daeşe pişta ew ê destê wan di xwînê de heyî digire alîkariya wan dike wan xur dike hêzekê di diwar yanî destê wî rastewxo di xwîna xelkê de hebe tune be namîne mercek lê a bingehî ew ew ev kesanan ne Daeşî bin divê lêkolîn û tehqîq wek dibêjin bê çêkirin bê xuyakirin ji dadgehek paqij re dadgehek bêlayan re evana ne endamê Daeşin û em zanin jî dadgehê rêveberiya xweser û dadwerê wê jî ne di wê astê de ne karibin vê biryarê bistînin. Gelek spas ji bo yê mafnas Cemîl Ibrahîm got bi mirabûyê gelek spas.